Hêzên Emnahiyê li devera Badînan berdewam in li ser desteserkirina gencên azadîxwaz. Di mawê borî de 12 kes li devera Şêladizê hatine desteserkirin ku di nav de sê sinêle hene. Her dîsan êk ji desteserkiriyan bi giranî hatiye birîndarkirin û kesekê dîtir jî hatiye şehîdkirin. Lê ta niha rê bi kesûkarên wan nehatiye dan wan bibînin û egerê desteserkirina wan bizanin. Nîmayê heyvekê de ev e teqrîben 12 kes yanî devera şêla zê û siyê hatiye girtin. Em jî nizanîn sebebê girtina va yanî ji ber çi ye. Hedûn ke me zan yanî sê nefer jî şiwan yanî silêne ne yanî temenê wan 12 13 sal in. Yê dikevt em çi pişta şewreyê yanî fam nekiye yê hatiye girtin. Em heta vê wê berze ne jî em dizanîn kod kî ve ne jî. Êk êk jî hatiye şehîd kirin, êk jî hatiye birîndar kirin, Xwedê Teala bû şîfayê fereket înşeallah bû birîndarê jî. Belê xwe texrîben ev birîne birîndare jî yanî texrîben yê hesab kê çûye bes Xwedê Teala înşeallah bû şîfayê bidetin. Me gelek dîvçûnê dibû kê bes nîşan me nadan û çi tiştekê jî nabêjin. Edgel bilindbûna jimara desteserkiriya îdara parêzgeha Duhokê ragihand, Sêyem zîndan li Duhokê dihête danan. Ev dîtina çalakvanan jî pêtivî bû hikûmet sîstemê perwerdê pêz bixît û delîvên karî peyda ket, ji berî ku xelkî desteser ket û zîndanan zêde ket. Wextê qeyran zêde bû ekîd rêja tawana dê zêdetir bit we hikûmat bi xwe jî hikûmet di xwe sapên jî hewl didan ku ev kesên taqimê ku meselan bereyê nerazî pitir destgîr dikin û tirsînin û tehdîd dikin ew jî êkiş eger e. Yanî şîna ku hikûmet zîndana zêde kir pêdiviya li çareseriyên baştir bigerîtin, vê qeyranê nehêlîtin, harîkar bîtin, delîvên karî zêde ket wextê kar nebû, wextê qeyran zêde bû ekîd yanî temaşeyê mehkema bike dibînî tijî arîşe ne. Eva salê du mehî li hemî civaka gelek tawan yê dimişe bûn. Ca bilexes civakekê me yê rojhelatî tawan gelek a zîde û ew jî gelek tebeatê di xwe yê di komelayetiyê di heyîn yê di siyasiyê di heyîn. Ev rûke eger muwazifek ratibekî wernegirît an ratibê wî yê dilê wî nebit an hindiyê karê wî nebit ekîd yanî dê dê gelek tawan hebin. Û pizareha skala ev rûke li ber destê dadwerê me û pisadeha skalayê destê me mihamiya de. Feyzan manayê çi ye? Manayê tawan roj bi rojê ya pitir lê tê dihûkê. Ed niha de verêjên qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê baştir diyar dibin û rêja tawanan berevzêdebûnê vediçît. Desthilat jî berdewam e li ser desteserkirina gencên azadîxwaz û nerazî. Di vî çarçoveyê jî de hikûmeta herêmê biryar daye zîndaneka nî li Duhokê bidanît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.